Merhaba ji we re temaşevanê me yê delal. Ji van dengbêjê me yê Serhedê Evdalê Zeynê mîrê dengbêja bû. Resoyê Mihacir dengbêjekê efsane bû û hostayê dengbêja bû. Şakirê Bedîh kewê ribat bû. Ez jî ji we re dibêjim Huseynê Orginosê şalûl û bilbilê me Kurda bû. Huseynê Orginosê di sala 1936 de li gundê Orginosê girêdayî bajarê Mûşê de hatiye dinyayê. Gundê Orginosê di deşta Mûşê de ye. Hinek xelkê me ji wiya re dibêjin Dengbêj Huseynê Mûşê. Di sala 2001 de emrê Xwedê cîh tîne. Dengê Huseynê Orginosê weke dengê zengilê ji devê wî derdiket nava dilê meriva ronî dikir. Huseynê Orginosê merivekî xeberxweş bû, henekvan bû. Meriv ji sohbeta wî, ji henekê wî û ji kilamê wî têr nedibû. Derdê kîjan meriva hebûya di civata Huseynê Orginosê de ji bîr dikir. Rûmeta wî di nava xelkê me de gelek hebû, her dem çarê dawata bû. Di civata rûsipiya de cihê wî her dem li jora odê bû. Di nava xelkê me de teşqele çêdibû, şer derdiket. Huseynê Orginosê ehlê aştiyê bû, dikete nava dew û doza. Xelkê me nedihîşt Huseynê Orginosê di mala xwe de nava kozî kulfetê xwe de bisekine. Dengbêj Cahîdo kurê Huseynê Orginosê ye, dengbêjekî jêhat ye, şagirtê bavê xwe ye, bi hunerê xwe ve di rêça bavê xwe de diçe. Cahîdo carekî di derheqa bavê xwe de aha ji me re got. Jinek nav û deng Ji bavê min re gotibû werê min bistîne, bavê min bi wê re nezewicî. Bavê min jina dudya neaniye. Radyoya Erzurmê ji bavê min re gotibû werê di radyoya me de kulan bêje. Tu dibî memûrekî dewletê miaşê xwe distînî. Bavê min ji wan re gotibû ez di radyoya we de bi zimanê xwe ve kulan bêjim. Ewana qebûl nekiribû, bavê min ji boyna zimanê me neçû. Evdalê Zeynê kete bîra min. Gula Bafile ji Evdal re gotibû werê min bistîne bi Gulê re nezewicî û jina dudya jî neanîbû. Dengbêjêk min dîtibûn, dengbêjêk min navê wan bihîstibû, gelek ji wana Li vî dinyayê wa reş çûne. Ev baş e ku kurê Huseynê Orginosê Cahîdo, biraziyê wî Şemsedîn û Delîl Dîlaner, çend hew zarokê wî û çend hew biraziyê wî pir hindik werî wî hêşîn kirine. Lê yek ji wana dewsa Huseynê Orginosê tijî nake. Bila dilê kesî ji min nemîne. Selamê xwe ji malbata Huseynê Orginosê û biraziyê wî re dişînim. Gava Huseynê Orginosê diçe ber rehma Xwedê, dengbêj Zahro li ser mirina wî kulam derdixe. Min di jiyana xwe de Resoyê Mihacir, Şakirê Bedîh û Huseynê Orginosê dît. Xwedê wan her sêka bi rehma xwe şa ke. Zahro weke wan dengbêj bû. Lê emrê Zahro ji wan piçûktir bû, hevalê wan bû, bi wana re geriyabû, bi wana re kulam gotibû. Ji wana Zahro maye. Xwedê saetekî xweş bide û selamê xwe ji wî re jî dişînim. Ava Çemê Muradê li pêşberî gundê me dikişe, di bîniya Bîtuliyê de derbas dibe. Bîtulî gundê malxalanê min e. Beriya wexta Seydayê Norşînê Di bîniya Bîtuliyê li ser pira Çemê Muradê de pire dide çêkirin. Seydayê Norşînê çend hew feqiyê xwe dişîne çiyayê Qolî Baba ji bo pirê dara bibirin bînin. Wê demê 15 20 hew keçikên ereboya gihîştibûn hevdi li çolê pincar diçinîn. Ereboyî şaxekî ji eşîra Cibran e. Keçikên wan a 25 salî û 30 salî nedibûn nedidane mêr. Rêwiyê li wê derê derbas bûyana henekê xwe wan rêwiya dikir, kulam davîte ser rêwiya, ji destê qîzê ereboya xelas nedibûn. Sitarê nedidane rêwiya. Qefla feqiya rastê wan qîzê ereboya hatibûn. Di nava feqiya de. Feqî Ûsivê Kinik hebû. Feqî Ûsivê Kinik ji Bakûra Xinûsê bû. Dengbêjekî jêhatî bû. Ji keştiyên Ereboyê re meydan xwendibû. Kilam avêtûne ber hev. Dev ji karê xwe berdabûn. Ne disekinîn, ne diwestiyan. Demekî dirêj gelek tişt anîbûn serê hevdu. Bûyera Feqî Ûsivê Kinik û keçikên Ereboya dengbêjê dengxweş Huseynê Orginosê pêşî çîroka wî gotibû, paşê jî kulama wî ya gotibû. Ahmedê Xanê hefta pêşiya me êvara şemiyê saet deha da li hêviya me sekiniye. Vê gavê bi xatirê we.